Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê taxa Meyselûn. Taxa Meyselûn girêdayî bajarê Qamişlo ye. Em ê niha bi hevdû re derbasî cem dayikê xwe bibin. Ka dayikê di vê taxê de çi karî dikin, bi hevdû re karê we çawa ye? Em ê bi hevdû re em û we derbasî cem dayikê xwe bibin. Kerem kin me re bibin mêvan. Yadê merheba. Alo sala, xweş sax bê, xwedê zarokê te bêlê. Ser sera ser çava hatine. Şên yadê mikarin navê te nas kin? Nehîde Evdilkerîm. Oy ser çavê min yadê ji xwe dikaribî vê jî dest xwe bigire. Em kêfxweş bûn bi naskirina te û mêvandariya te jî te wextê xwe ji me re veqetan. Em karin hê jî bêhtir yadê nas kin, yadê Nehîda çi kar kiriye. Destpêka jiyana xwe de heta roja me ya îro tiştê tu ser zanibê kerem ke yadê. Ê wela gotî ji xwe berê em li gunda bûn û karê gunda hebû yanî karê gunda pez bû, bêrî bû, pûş bûn, xernûf bû, dewkilan bû, penêr bû. Yanî karê gunda zehmet bû yanî berê. Zehmetî pir hebû wisa ma wilo jî xweş bû. Xweş bû. Erê te'b bû bê xweş bû. Yanî me te'b gelek di gunda de kirin dewr xaniya lê, dewr kelpîca bir, dewr avê bikişêne, ava kişandinê bû. Kehreba weke niha nebûn, hemû ava kişandinê ser mila bû. Me gotî me heriyê xwe pê çê dikirin, me kelpîçê xwe pê me pezê xwe pê xwedî dikir. Em çûn bîstana ve, me bîstan didan hevdu, me dendik diweşandin. Gotî em karê gunda bû. Bîstan jî werz bû. Werz werz bû. Em dê bîstan te dê elewîya lî dibê werz. Em werz me dida hevdu gotî me dendikê xwe diweşandin. Em dihatin karê xwe mala xwe ve jî. Zarokê me hûr bû, me zarokê xwe şuştin ve şuş. Weke ne xesale wan nebûn. Xesale tune bûn. Me me ser tedî tifik bûn. Me ser tifkê av germ dikir, me çekê zarê xwe serê zarokê xwe me pê şuşt. Kêliya em vara dibûn jî me karê xwe wekî didikir. Sinhetê yanî neqiş bûn, tentene bûn. Em em murîkê çarka çê dikirin ev bû yanî. Çilo hûn li heqên zarokê xwe jî wilo we te dî zarok jî ekîde biçûçik bûn we zarokê xwe şond li heqên zarokê xwe li wa xwedî derkevin yan jî hineke dî li ber zarokê we bûn? Na wela em bûn ez û xeswa xwe bûn û te dî xeswa xeswa me bû yanî. Ne zarokê me hûr bûn diçûn medresê me sibeha karê we dikir diçûn medresê. Dihatin malê jî em wa bûn hûr bûn. Me zarokê xwe dişûştin me vedişûştin jî. Yanî gor wê tehbê em ne tehbîn. Em sibê radibûn heta êvarê em şixulîn em ne tehbîn. Em zarokê xwe jî vebûn xwarina wa vebûn. Em hundirê xwe vebûn. Me hiltanî û datanî me me kelpîj dibirî me xanî lê dikirin pûş me tanî me xwe rû tanî. Bîstanê xwe me şebeş jê dikirin me şebeşê xwe dikişandin malê. Yanî xaniyê we jî hemî kelpîç bûn. Xaniyê me kelpîç bûn. Kelpîç me sibeha min radibûn me me çarê min melk mesehe nebûn. Min melkesê şûşt. Ka eşter bidin heke zehmet bê ji te re. Na xem nake. Ev karê me yî gunda de bû. Nanê tenûrê bû. Cana nanê sêlê bû. Goştê dermala bû. Dima dermala şer jê dikirin. Gotin binê xaniya wexta çemento ji xwe nebû. Binê xaniya Me çû me çûşt. Me her sibe min ve min xanî vala dikirin min melkesê şûşt digot çemento nê nêk ji min dîbûn. Ji xwe me rohet nebûn karebe nebûn. Karê me ev bû. Yanî me dikir. Kêliyan vala bana meselen Gorak ma me çêkira me Ji ber re jî we xerc çêdikirin we neqiş çêdikirin. A me neqiş çêdikirin, me lûfik çêdikirin. Me yanî çê wilo bi xwe dibere. Erê. Yanî we xwe vala nedihişt. Erê na vala bûn ji xwe bêne gotî me geh vala û geh wilo me karê xwe jî dikir. Erê. Karê we yî û ev tişt çê dikirin ji xwe neqiş tentena cemaî bû yan jî dîsa her keskî di mala xwe de û lev dirûniştin bi tena xwe yanî. Na na cê wexta em li gund bûn em tena xwe bûn. Bes wexta em dedê em hatin Enteriyê bûn. Ez û hevala xwe bûn em êvara em biro vala nedibûn ava kişandinê bû ca Enteriyê. Em vala ne cê keçikek hevala me hebû dihat cîranê me ez û wê ne me bi şev çê dikir. Tentene me çê dikir me neqiş çê dikir heta dereng ew çû malê û malê. Yanî mastera jî we cem hevdû dibir. Mastera hebû me cem xelkê danî xelk xelkê çê dikir wê çaxê behlî bûn perde bûn ev cê dika bû dikaya bûn me hemû çê dikirin ev terefê zê ser kursiya bûn me çê dikirin ê lampa bûn hemû min ser dista çê dikir. Ê baş e ya din ha hinek pêşiya me tiştin hene ez bêjim li gorî tiştê te ked bware dîtî û te hemî jî te ji dest xwe kirine. Yanî ev tişt tenê li pêşiya me ne me tiştê tirê jî te dan yanî. Erê wala neqiş gelek li cem hebûn. Perde hebûn, me malbedil çêkiribûn, bes em dan û wezaandin rastî. Ji ev rê behlîfa ne û şav jî gore ne. Ser disa heta niha ji ser disa çê dikim bes Heta niha jî tu vî karî dikî. Heta niha ez gora çê dikim bes ne havînî havînî çê nabê xweydan didê. Ez çile çê dikim. Yo ez ji du misilman kî gilmêş kî Quran xwendî bin. Ez zû li xêra xwe dimane. Erê wele. Yayê te behsa goştê dermela kir. Ji xwe li pêşiya me jî ew satore ye nizanim çi jê re dibêjin ez newêrim lê meyzêne. Ev ez Berê berê satore jî li min ez newêrim ser de herim. Ew pê we goşt hingî we pez. Me heywan şer dermele şer jê dermele xwe wexta me şer jê dikirin tenê me nagon digirtin. Salê heta salê nagonek me şer jê dikir. Îja vaya wexta me hûr dikir. Em goşê tirsim jî ya lê Me kir kir me pê hestiyê wê dişkenandin. Me hestiyê wê dişkenandin û ji xwe Ev jî ev jî teşiya pê Teşiya ya dê û teşiyê go me dîtî bi rastî jî jev cuda ne. Ev ser desta ev teşî hatiye çêkirin. Xwedê ev yekê a min şikestibû wê ev yekê jêr digot heciyê hevalek me bû dostek me bû. Got Xwedê ev ê hedî ji te re bê bera xêran bê hema tu ji xwe re tu vî karî dikê bê lûfka min lûfka dirêstim ez heta niha ji cana lûfkê laşa çê dikim. Bîranîna wê ji te cem xweş Ev Xwedê bîranîna wê ev Destê wê sax bê tu ji xêrê jê Û ev jî ji xwe ê şam boreka ye. Ev jî şam boreka kem çê dikin darikê şam boreka. Hinek niha xwe naêşênin qaliba dixin yan jî Tişt nedî bi kar tênin bes ev jî ê şam boreka li gelek mela jî me dîtiye hê jî hazir in. Ê Xwedê ez kêfa min ji qaliba nayê. Ê qaliba qalin din kêfa min ji wan nayê. Hinek pê nan jî pehr dikin. Erê nan jî pehr dikin nanê sêlê pê çê dikin û şam borekê xwe jî em pê çê dikin. Em ser ne kur tenik bin nexweşin şam borek. Ya dî hewl pêşiya te çi ye? Ev jî teswîr ev ya teswîrek ev jî yanî. Kamîre ye. Kamîre ye. Ev kevn e. Belê. Ev jî dîrokî ev emrê yê çiqas e li cem te ya dê? Xwedê zû ve li cem me ye vaya. Bê me ne va çika ye vê dê jê ketiye. Kamîra ev zû ye cem me ye. Wilo me zer me daye ser ku biya te ra kurik. Ji xwe ya dî jî te behsa karê çolê kir, fanosa ew jî te heta niha te li cem xwe hilandiye. Niha hûn pê dixin yan jî we dayîne kêlek? Xwedê niha em pê naxin ha. Bes li wê çaxê te dî me pê dixist, me dibir na pez, na berxa, dikir rehmî karebe nebûn. Mesela ê mêwa me pê da danîn. Min jî şûş paqij kirin daniyên dir guvera li wir bin. Ev jî te behsa gora kir, te gore jî çêkirina. Erê ev jî gore. Ser disî xa. Na ser pênca ne vana. Ser pênca ne. Ser pênca ye vaya. Ev ser pênca. Hin ser disî xa jî çêdikin, ser sîxkî jî çêdikin. Ne ew ser. Bes ê te ser pênc sîxa. Heya bes ser sîxê biçûk çêdibe yeke xebera te. Bes ev haya ser pênca min çêkiriye. Ev jî stilkaya dê bêriyê ya. Ev jî em li yoxta ez li gund bûn. Heywanê min hebûn min tê de don. Piştî ez ji nav malê derketim. Me kirî me sê heywanê min hebûn pê don. Te li gorî xwe wextê ji nav malê derketî satila te jî biçûçik e. Sê heywan bûn. Min kirî ji bo wilo. Erê. Ev befûnê wê nakê jî ê eslî ye. Ev Tirkî ye. Erê. Ev jî belgehê te ne. Erê ev jî bi elîfê wê çaxê tê dî ji bo bi elîfê bûka çê dikirin. Ev ê tê bûkaniyê ne. Na wele neyê min ê bûkanî ne ji bo wilo malê yanî. Ev her gulekî li halê xwe çêdikir Ah, her û bi gulekî hevdû vekir. Ah, her gulekî li halê xwe ye. Heta çiqasî bi te re dirêj dikir yadê te digot zarokê min jî hebûn. Ê wela ew ser gulê belîfa dimîne. Tu dixwazî belîfa xwe biçûk çêk, tu dixwazî mezin Ev ser sîxekî hemû çêbû. Ev hemû ser sîxekî ye. Ah, baş qine ferdî ne ev ferdî. We çêdikirin we guleya bi hevdû vekir. Peve dibê ve ye. Ah. Ev jî teqrîben ev jî jê hevalê wî ye ev jî te ser sîxe çêkiriye. Ev jî ciya min çêdikire ve ye. Ev bi rastî ne min çêkir keçika lawkê min jî ji min çêkir. Ev carê ciya min çêdikir. Îja ve ye ji bo eyda Nîrozê me çêkir. Sax be. Ev jî kembere û Kember a. Weke şohî yani. Wek şohî. Ev jî nîv gore ye. Ev jî. Ji war dibêjin çi papîk? Ji war dibêjin papîk. Papîk. Ewana. Ev ser çend sîxa çê dibe yadê? Ev jî ser du sîxa ye. Ser du sîxa. Ser du sîxa dirût. Destê we sax. Ew jî ewa ya dî jî eynî ewa. Ew jî ser du sîxa çê dibe ev jî. Destê we sax be. Sax be. Ji ev jî sewîlkê pere ye. Erê ew jî Te heyvê çiqa dixiste vî sewîlkê? Wela berê wexta va de ribek bû, nîve reqe bûn. Berê me dikirê de meselen ribek me dikirê me carna nîve reqe dikirê, carna me qak dikirê. Ev ji bo alîkarî. Alîkarî. Destê te sax be. Devera ku ew alîkarî gihayê de jî pîroz e û ji destê te jî digiha wa nakê beraket bo. Ev jî tiştên li vir jî hene ya dê. Ji xwe ev jî bêjim. Ev jî smal e. Ev smala bi neqşê evana we neqişandî. Rêşikê nan rêşikê cihazin ev. Ev ê cihiz. Ev ê cihiz lê xist. Lê xistine. Û ev jî miherka ser destê xwe li va dixê. Ev me ser sê xwe çê dikim miherkê wana. Ev cihiz in bes miherkêya Ez çê dikim ser sê xwe me çêkir. Ah vana murîkî wêne. Destê te sax bê ji xwe ev jî yeka. Erê ew jî me ser sê xwe Ev jî ser destê xwe bi sîxekê. Ev jî ev derziya ev derziya dirûnê ye. Derziya dirûnê tenê. Ev derziya dirûnê ye. Morî kirin derziya dirûnê. Morî kirin. Ne dî wezinên dikirin. Me ser dista çêkiriye. Belê. Destê we sax bê. Ji xwe tiştin hene di vir de jî ev nakê tiştine herî Balkêş in û rehet in jî. Em dixwazin nas kin ev çi ne. Ev doşek in, min ji bo ser kursiya çêkirin. Ser kursiya. Kursî hişk in, cana hinek aciz in, çana evaya min. Hemû jî dibêjin dîsk mer çê we ser va kursiyê lekî. Ji bo. Te taximek çêkiriye ser kursiya. Em 12 heb çêkirine ji bo ser kursiya. Min ser sê xwe çêkir. Destê te sax bê, devê ca. Nake xwe jî bigire, destê te sax bê. Sax bê Rebî. Ji xwe ev qatiş jî tiştê navdar in pêşiya me. Tiştê ku te ser destê xwe jî çêkirî. Tiştê te bi destê xwe jî hilandî. Em dibêjin pîroz in. Destê te jî sax bê. Pirsa me jî ji xwe ku em weke taxa Meyselûn îro em li vê derê û tu jî tê de tu ne zû ve yan jî zû ve hatiye vir. Ferq û cudatî di vera gotijê te got me kelpîj dibirîn, me xurfe çêdikirin, em diçûne çolê. Yanî karê herî giran jî ser pişta me bû. Piştî tu hatî vê taxê. Ji xwe tu li Enteriyê jî mayî piştî tu hatî vê taxê. Yanî ferq û cudatî heta çiqasî tu bi rehetî Tu li wir rehet bûyî yan jî tu li vir tu dibêjî wela ev der taxe ye û rehetî ye. Çawa yanî bi te re derbas dibe? Xwedê êm ez dibêjim gund xweştir bû. Erê teab bû jî bes xweştir bû. Ê li vê dê erê xesale derketine wela berade derketine ê çemantone xanî paqijî yanî Paqijiya bes û Xwedê ez bê gund xweştir bû. Em bi hevdû re herine gund. Em herin gund. Dibêjin bê ev taxe jî hemî ji gunda ava bû. Ji hemû ji gundan, dîsê hemû ji gunda hatine. Bes ez ez sibê heta varê weke gotiye ez bi dara ve mala. Kêva min ji dara re tê, ji gula re tê, tu di hewşê dibînî. Yani hemî tişt di hewşê de çandiye. Hemû ez sibê heta varê wehî dê wa me ez bi war dişixulim. Belê destê te sax bê. Kêva min şînkayî re tê. Destê te sax bê. Ji xwe min kêfxweş bûn. Ti li vê derê hê jî dar û gul di hewşa te de jî hene, tu xwe bi wan ve jî mijûl dikê. Rojane jî karê ku te li gunda jî qedandî ew tecrûbê xwe jî te anîne vê derê. Em jî dibêjin gelek gelek sipas. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kêr dişênê. Ji bo dayika tu çi dibêjê kerem ke te. Gelek silava ji xwe ji vê dirê heta Em raliyê ji xwe li Serok Apo dikin. Em gerîlayê serê çiyê dikin. Em li girtiyê zindana dikin. Em li şifayê ji birîndara dixwazin. Em bejna xwe li ber şehîda ditewînin û çi malbatê şehîda jî em gelek gelek silavê xwe li wan dikin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Belê ji bo kes û go îro li me temaşe dikin, ji bo dayikê me yê go îro çavêya li vegere Efrînê ye. Rojane yanî ew li benda vegera go herine Efrînê bi hevdû re yan jî miletê me yê Serê Kaniyê, Girê Spî yê go rojane îro pîlan ser wa dihatine meşandin, li benda wa rojane go îro vegerin. Tu ji bo wî wa dayika çi dibêje yanî? Wela em dixwazin rokê berî rokê çê bibê, herî miletê me giş belawela bûya û giş koçber bûna, giş malê wa talan bûna, malê wa giş heşyazira xayîna giş xwar. Em dixwazin rokê berî rokê tiştek çê bibe, miletê me velakê Efrînê vegerê Kobana xwe, her kes ku ser erda xwe, malê xwe. Yanî gelek tehde û zehmetî li Efrînê, li Kobanê û li Girê Spî wana gelek hat. Em gelek silava ji war dişînin, em sersaxiyê jî ji war dixwazin. Em bi xêr û silamet ku vegerin cihê xwe. Gelek spas Yadê, em jî kêfxweş bûn. Silavê te jî ji xwe gihiştin. Em jî dibêjin çi kesê ku îro çavêya li vegera taxê wa bê, li benda biryareke ku derkevê zû dereng jî bimînê, saxlem bê, em jî li benda vegera wan e, her keskî vegerê cih û warê xwe. Em jî ji bo hemiya serkeftinê dixwazin, ji bo te jî em dibêjin malî ava. Destê te sax be. Gelek spas. Yadê merheba. Ehlên ser çavê min bi xêr û silamet sax bê hûn bi xêr hatin hûn çawa ne Min dê û bavê te sax bê. Ser çavê min gelekî bi xêr û Kerê yadê vînakê jî halo. Çawa yî çi xebarê te ne? Wala elhemdulillah saxiya we hema hûn baş bên em me re baş. Wey tu sax bê yadê. Em karin navê te nas kin yadê kiya tu xwe bidê naskirin? Navê min Rifha Hacî Şerîf. Oy ser çavên ser serê min sax bê. Hema yekê jî em hê bêhtir karin te nas kin yadê Rifha ji ku wa çi kar kiriye tiştê werê bîra te. Û karê gunda tu zanî. Me gelek kar kir. Me paleyî kir, me kerpîç birîn, me xanî lê kirîn, me av mila kişa, me zarok mezin kirîn. Saxbê Rebî me li çola bêrî kir. Erê bi Xwedê karê gunda halo bû, tebayî bû, tev de diçûne bêriyê û tev de dihatin. Te digot çina dawetê. Hin ha bada betaliye û rûniştine û me em ê çi kin. Te behsa bêriyê kir, wextê em çûne bêriyê ji xwe hineka digot em serê sibehê çûne bêriyê. Hineka digot dana peza em çûne bêriyê. Ew di wê demê de hûn çi wextî çûn we bêriya xwe dikirin û dihate? Xwedê dora saet neh deh pez dihate ser bê de li cem hinek cem hebûn wî çaxê. Dihate ser çam, av vexwar û bêrî çûne bêriya xwe, taştiya şivên dibirîn. Û dîsa çû çolê me şîrê xwe tanî me germ dikiriye dikire mastê dikire de penîr ê a heta esre dor saet çar dîsa wê ê dîsa ve cemê çine çolê em ê do şin û kune stilê xwe û meşkê xwe de û em ê êne mal. Erê wala. Ew mesafeta rê çiqas bû te dît got dibêjin ha di roja me ya îro de piştî saet neh şîr Yanî germ dibê şîr li halê xwe diqetihê. Ew wê demê çilo şîrê we xira nedibû. Yan jî devereke nêzîk we bêrî dikir çawa? Xwedê mesafe bi meşê teqrîben ribek saetê hebû. Hinek jê nîv saetê hebû. Vêca carna ciyan wa wilo geyakek hebû me digot yê de xiyarok, pistirî bû. Kirin perekî kerenga. Dikirina nav şîrê xwe de min digot çima hûn dike nav şîrê xwe de. Digot law heta min bikire mal qene neqet hê û şelq lê nekevê nerije hê û neqet hê. Hebû ewayî wilo dikirin. A. Yanî ew dikire nav de ji bona neqetê. Ew niha ew geya hê maye? A gerek li gunda hebî. Navê car dî bêje. Ew geyak hewlo ke qîvera dirabû vê cewlo stiriyê çî bû. Şibhetê kerenga de. A me digot xiyarok. Xiyarok. A kirin pirê kerenga jê dikirin ew stiriyê wê dikirine nav de arê wela. Vêca min ji wa siwar dikir digot law ji bo neqet hê û yê distila de ji bo şelq lê nekevê nerşê. Arê wela. Yadê te tena xwe bêrî dikir yan jî hineka alî te dikir? Na bi Xwedê ciya ez û ciya xwe bû. Ez piçûçik bûm. Ne gelekî mezin bûm. Ciya min jî dil neşitim bi şixulê û bi rastî ez delaliya di mala jî bûm. Vêca carna ez bi wa re çûm. Min da pey we ez bi wa re çûm. Carna bavê min a pez diqusand. Min serê we jê re digirt. Ha wî awayî a. Heta xwe jî dixusan karê karê Erê Xwedê a. Wekî dîtirê te behsa paleyiyê dikir, wexta em çûne paleyiyê, emrê te çiqas bû? Yan jî te paleyî dikir, te melû dihlan, te xwarin dibir, te çi dikir di wir de? Xwedê paleyiyê jî ez wî çaxî ne gelkî mezin bûm. Ez 10-12 salî bûm. Ez çûm ez bûm kuramê min bû Xwehkê min bûn, keça min bûn, em tev de diçûn. Ê me arî wakin heta mesafetek çinîbana, vêca em ê belişne me li wa hilênin û ew navê çin. Got me mewlû xwe xilas kin dîsa me arî wa dikir. Bes firavîn ji me re ji mal dihat. Got em dûrî mal bana, firavîn ji malê ji me re tanî me li wir dixwar. Me cejî peleyê çinî, me genim jî çinî, me nîsk jî çinî. Xwedê salekê nîsk kirine kete rojiyê de. Golê sal nîskê wê kevne rojiyê de me got wellahî zehmet e carî bi xet xet hebûn bi xeta çandin. Me got bi xeta xilas kin qene ji me re sehlayî bîm zû. Em saet 6 diçûn me heta saet 9 10 em dihatin mal wê heta roja dî. A wextê di rojiyê de. Erê wellahî wî çaxê ji me wî ewayî wilo çi. Bi dasa bû. Dasa. Te heme tenê te alî wa melû dihilandin yan jî te bi dasa jî di rojiyê de? A min bi dasa li min bi das û qînaxa paleyî kiriye. Erê wellahî. Yadê wexta ku paleyî dikirin ji xwe digotin serkêşê pale vana hebû, stranek di ber re digotin yan jî bi hedra wexta diçûnê de bax dayîna ser pişta ê melûkêş dayîna ser pişta ê paleyî dikir yanî ev baqê te Te ez vala hiştim, te ez betal hiştim. Ew tiştê wilo li cem we çêdibûn. A a wela min bi hedret çûnê de kuramekî min hebû rehma Xwedê li mîrê te bê lê bî. Li serê berê me dirûnişt ji me re stran digotin û em bi hedret çûnê heta min digihanê de. Ez bûm rehmetiya amê min bû û kuramekî min bû. A vêca digotin min digot wela tu çap î tu palê çap xurt in lê tu hîla dikî tu xwe nadiyê de. Erê welehî. Ew stranê wa çi bûn yadê? Ji xwe wexta stran digotin yanî xwe ji dil û can didanê de. Stran û germahî çêdibû. Stranê ya çi bûn? Kêfa ew ada bi Xwedê ev digo xelefe digotin nayêne bîra min ji bîr kirine gelek digotin. A digo ez xelefê şûvî me û xwediyê şûrê kofî me û Hindik jî bê em dikaribê Xwedê ji bîra min çûne. Gotin jî bêjê yanî stranê wa zindî dimînin. Û Allah hîn ne ez nizanim ji bîra min çû. Ez xelef im xelef im xwediyê şûrê Xwediyê şûrê kofî me û ez xelefê nizîvî me tiştek wilo digot. Tiştek got te got ya bo digot destê te çapa hîlal me dike. Niha jî dibêje ez nizanim ji bo stranê ji me re bêje. Quran ji bîra min çû ne min zanî bû gelek sa hafiz ji ber ku kuramê min digot min digot zikra kuramê min e. Me jî got ji bo Min ji bîra kir. çûna gotina devî nake jî zindî bimîne yanî wextê ji bîra te jî çûa. Erê wellahî. Piştre ew paleyî te dî wextê paleyî dikirin berhemê paleyiyê mûsim bû digihane cihekî gêre dikirin. Ew cencere bû yan jî derase hingî derket çawa wa bênderê xwe vêca we dikirina qûtê salê mûsim. Derase nebûn wextê paleyî vêca li çolê me dikirine girîş. Serî we simila me dikire hindirû de û bê mene qûna ji debêje sewal nexwî. Me kunê avê dikire nav de, carna me xwarina xwe dikire nav de. Heta me paleya xwe xilas dikir. Got xilas bû vêca em ê bi ereba kişên me digot bênder. Me digot bênder wilo ke şarekî hebû me li wê dê didanîn û vêca me cercere dikir. Vêca ser wê cercerê rûne wa dewara bigerê heta te dîsa ew dexil xilas dikir. Nîsk, ca, genim, nax wî awayî. Dîsa ûn bû ereba. A dîsa bû era heta payîzî pê be vêca dewere jev bigire. Heta te xilas kir vêca her êver ku hewa ê herkê rajine bê melhêbê xwe û her çine bên derê xwe. De bê bidêre heta tu safî bikê. Vêca wê kayê bikişê ka dîna bêne mal. Wê dexlê jev bigire. Ev hasila, ev ya zikaya. Hasila muxtêr bî diyê û yê xwe veqetê. Ezabekê ezab bû. Hasila muxtêr jî ji hevdû girtî di berhem de we nû di dayê de. Hasila muxtêr jî me jev digirt me dayê û zika jî me da feqîra û ya dî ji xwe dikişane malê. Vêca wê mûnetê xwe jê hilên wê hejmêrin salê çend heyve wê heyvê çiqa ard ji wan lazim e. A wê wê qasî ji xwe re jê hilênin û behra heywanê xwe jî heta zistanê jê hilênin ma wê firoşin ji xwe re nema tev derketin. A wî awayî bû wî çaxî. Û tema wî çaxî ar te got derase nebû bi ereba dikişandin û cardî gêre dikirin û cardî melhêba jî didêran. Ekîde niha aj jî we aj çawa dikir wextê we ervanê xwe dihêrt Te got me hinek ji qûtê malê re jî dihilan ji bo na ard. Ar savê re dihilan, ji ard re dihilan. Yanî ard û aş wextê jev dûr bane we çawa dikir? Aş li cem me hebû li kêşikê bû. Gotin aşê şatir. Li wê dî me tanîn li qeva me ne gelekî dûr e bi dewara tanîn, li dewara dikirin tanîn, dihêrtin dikirine ard ji xwe re û ji xwe saver bi desta xelkê dikuta û desta radikirin rebena û bêjinik dikirin nîsk jî û saver û dan bi desta radihêrtin. A. Û tamayê jî ji îro xweştir bû. Ma îde xweştir bû. Xwedê car me ji paleyê dihatin nêzîkî mal bû bêhna wê severê dihat me digot hineka severa çêkirî. Hingî tamayê hebû bêhnayê xweş bû. Ne weke yan hat. Ber keda destê we tê de hebû. Erê wele. Ev semacî nebû, kîmyawî nebû. Wî çaxî çi ji xelkê re dihat rizqê we pê qayîl bûn ya dê. Niha çiqa jî tê bi Xwedê dibê nîne nehatiya. Hingî ji min şêkirayê Xwedayê xwe bûn. Bi rizqê xwe qayîl bûn. Erê wele. Ya de ji xeynî ard wana kê, ji xeynî savêr wana kê, te got me tiştine dî jî dihilandin. Ji xwe te dî hinek berî paleyiyê firîka jî çê dikin wexta genim bana. We firîk jî ji xwe di wê demê de we dihiland, we nedihiland. Xwedê Te dî dibêjin niha firîk yanî di va sala de firîk jî bi heqekî perene zêde yanî tê kirîn li bazarê wana kê. We hingî firîkê xwe ji malê çê dikir yan jî we dikirî. Xwedê berxa me li wê dê me firîk çê nekir. Li gundê me bi xwe bi zat me çê nedikir. Kesî çê nedikir. A lê te ciyana wirin ber dixrar çû me bax ji xwe re çê dikir me tanî me dişewta me dixwar. Lê ji xwarinê û firotinê wan re li cem me çê nedikirin firîk. Erê wele. Û pûşê xwe jî we nedikire ka we kaya xwe çawa. Çawa piştî vêca xilas dikirîn sewal çû firazê digot bila sewal bikeve nav de bişkênê qene pûş zû werê hev. Vêca em ê çin wî pûşî sibiha, danê sibiha û danê esra. Em ê çirkine kom û em ê piştiya êne malê û dîsa li deverekê deynin û me dikire kaw jî. Derase nebûn bi cercerat kirine kaş heywanê. Hetanî bêndera jî we li çolê dihêrt. Ah û ji heywanê xwe re tayîn dikirine ka dîna de. Erê wela me pûr jî anî. Ev jî keda we di vir de hebû. Erê law Xwedê me gelek tişt kir û me gelek te'b dît û heta weke îro elhemdulillah vêca niha hinek jê dibê heft xwestka bi hingî. Xwedê hingî qeweta me li me bû em ne te'bîn. Saetkê em dirûniştin civatê weke te û yê dî û Leyla wana em dirûniştin. Min saetkê ji xwe re dişixîn te digot me tiştek nekiriye. Me karî wisa şixulê gundekî bikin. Lê bi Xwedê te'beke zor û zehmet bû. Ew heye em herî û nevegerî. Niha rehetiye xweş e lê çika wê merîfet nemaya û îhtîram nemaya. Ev hebana ev heye em ji wî heyamî xweştir bû. Yadê ji xwe te got civat wexta vê cem dihatin em lev dirûniştin û we behsa karê xwe yî got we kirî we dikir û nediwestahan jî. Niha di roja îro de weke taxa Meyselûn civatê we yî di vê taxê de Çawa hûn civatê xwe li dar dixin yan jî ziyaretê we jev re çawa ne? Behsa karê xwe yê dema berê hûn jev re dikin yan jî hûn dibêjin bila ew dem herê hew vegerê çawa? Xwedê ew dem nexweş bû ji îhtîramê re û ji qîmetê însan re xweş bû lê ji te'bê re nexweş bû wir vetir herî. Yanî ji kar kar te'b bû bes di milê yanî qîmetgirtinê de di milê danûstandinê de ji ya roja îro qîmettir bû yanî. Qîmettir bû, xweştir bû. Em civatkê hevdin şin me şixulê xwe lev da hev sibiha em derdiketin civata hevdin ji heta hevîrê me tirş dibû em ê belê me ra tenûra xwe darin em ê nanê xwe çêkin. Bi kêf bûn û bi henek û me hej bayê felekê nebû. Ê niha hemû bûye derd û kul û tê me rûnê fikirê bi ser zaroka xwe de, bi ser mesrûfa xwe de, bi ser feqîriya xwe de, bi ser dinyayê û şerê dinyayê de tê fikirê cibarî nexweşiyê li te peyde bin. Wî çaxî ha niha weke îro jî hingî alem bela bûa, xerîb ketine nav me de, ê ji mentîqê nemana, civat jî nemana. Tu na derkevê derve mala xwe, zarokê te hebin nebin tê di malka xwe de rûnî. Civat nemana. Yani civatê wê vê taxê kêm. Na em do sê ê gom tev de man tarê de em hevdû bîn kêlîkê min cem hevdû rûn nebê xerîb in nizanin civata hev rûn. Erê wele. Lê yadê ji xwe bi rastî jî gelek tişt ayne ser ziman yanî di wê demê de Belkî me tostanê jî pirsa min ê dawî wexta êvare hûn derve dirazdan yan dê ji xwe ekî de hingî text jî nebûn. Hûn êvara çawa enzêl bûn yan jî hûn çawa serê bana hûn dirazan êvara çawa bû? Dikanek ji xwe re çêdikirin weke aha binê vî xanî wê dikaneka ji xwe re çêkir dagirê ax û dorayî lêkê û dagirê ax êvara av dikir ser dirûniştin ser dirazihan a me digot dikanek. Û camêrê ji xwe re erzêl kir li derekê çêkiribane diçûn ev me digot tehlî. Ha wilo dirabû û bê mene wilo tu kûnê fareh bûn danîn piştiya û dikirine baq wilo danîne ser hevdu heta bilind dikirin û ew zarokê xwe ser dirazihan. Wela hebûn tûpişk çilo vêca ew nesîbê xwe ê go weke gotî gihaba we ew nesîbê xwe yê negihaba we çawa tûpişk jî hebû. Yadê min kêfxweş bûn. Me wextê te jî belkî me tu jî westandî. Tu bixwazê di dawiyê de tu silavê xwe ji kê dişiyênê, banga weziya te ji bo dayika çi ye kerem? Ser çavê min ehle û sehla silavê min ji vê dê heta bo rutba sê zarokê min li wirê ji war dişiyênim û însanê bi şeref û namûs ez ji war dişiyênim û ji dayikê şehîda re dişiyênim. Ji vê dê heta bi Imraliyê serok re dişiyênim û ji gerîlayê me yê serê çiya re dişiyênim. Em ji şervanê xwe yê vê dê re dişiyênin û îşallah Xwedê Teala ji me tev de re çêkê û taba va xwîna va şehîda belaş neçê. Û silafê min ji teva re însanê qenc re hene û hûn tev de sax hûn ser çavê me hatin û em we kêfxweş bûn bi xêr û silamet ser çavê me. Em jî kêfxweş bûn em bêjin malî ava tu her hebê yadê. Ser çavê me xêr û silamet sax be. Merheba. Ahlen ser çavê. Çaway? Xwedê tu sax bê Rabbî. Em karin navê te nas kin û vê jî bigira. Aha. Navê min Leyla Ehmed Qasim. Oy ser çavê. Sax bê Rabbî. Erê we. Xêr hatina we dikin û xêr hatin û ser çava hatin. Xwedê bavê te sax bê gelek spas. Em karin hê jî bêhtir Leyla nas kin. Leyla ji ku derê ya? Leyla di zaroktiya xwe de çi kar bi dayika xwe re kiriye? Çi tê bîrayê nake? Ji bîranînê dayika te kerem ke. Xwedê bîranîna hê wextê meseleya rehmetiya ciya me yanî em pê re dişixulînî me gelkî pê re alîkar bûn me nedigot mesele ciya me ye yanî hevalika me ya û adî yanî di bakira me teleb em diçûn. Ê hîn hakê mesele tu di bakî wa nakê tu nabakî wa serê wa telefona dina. Ne bi yekî re alîkarê ne bi ya yekî dike ne îhtîram bi wan heye ne yanî ebeden ne weka Demê me û û ku em dayika xwe re em weke heval em dişixulîn. Mesela em diçûn heta bi gund bi ciya xwe re em dişixulîn pûş bana. Tenûr bana heta mesela digo ka keça min vê beroşê dagirin bênin tenûra xwe pêxin. Erê wela yanî ev kar û tiştê wilo hemû jî kê. Me bîra va telefona nedibir ev va telefona me nizanîbû. Vêce niha kê hema tu dibînê serêya telefona de ye. Deh denga tu dibakê heta carkê hes dikin. Semaet guhê wa de ne. Cana jê heta ku wek destê xwe li bê mane li wan xê ne bakê wa nakê ji xwe hez jî nakin. Erê wela yanî piçkî şika ciya xwe vî çaxî wilo nakin. Yanî demê wextê ku em tê de me bi ciya xwe re diraşte pûş me diraşte mesela hevîr me distiriha pê re em bûne tenûra me dihatin yanî heta ku em zewicîn jî kê Me nedigot mesela yanî ev ciya me yanî em dîsa pê ve diçûn erê yanî çi kar hatibe ser milê me em pê ve dibezîn erê wela û çaxê wextê gotî zarokiya xwe de jî kê em va çavçînika dileyîstên û em dihatine malê jî me karê xwe jî dikir erê wela rokê yanî ciya me ne li erza me da rokê ne xeber kirine me rokê ne ebed yanî ev tiştû miştê wilo li cem me nebûn. Erê wela. Vêce evê niha bi Xwedê zarokê niha ji binî jikê ne îhtîram heya. Xwedê di gotinkê dibêjê deh gotina li yekî divegerînin. Erê wela. Çend zarokê te ne lê? Şeş keçik in û sê kurik in. Elhamdulillah. Erê. Û ê bira te re hûn çend bûn? Xwedê ciya min re em neh keçik bûn û em pênc kurik bûn. Berê tedî par birakê me çû rehmetê. Erê ji te razî bin miriyê we jî bê. Erê wela. Û Xwedê ev bû yanî weke gotî şikê me buara em diçûn heta Xwedê em çûne heta çem tûzikê wa em te buara. Yanî lingê me bi lingê wa re bû. Erê wela. Xwedê niha mesela em deh şixula dikin ji xwe bi me jî nehsin. Heta ku dirabin. Pêş zarokê îro gelkî aciz bû. Erê wela. Her di roja me ya îro de ji xwe dibêjin dibê dema berê wextê dayîk de behsa dayîka xwe kir rehmeta Xwedê lê bê. Digotin dayîk wexta qedandin çêdibû cîranek dihat li derî dida ji bo qedandinê. Yanî dayîkê digiha cem dayîkê dayîkê nûka digot her filan tiştî bidine cîranan yan jî pêşwaziya wê cîrana xwe Dayikê bi sîngeke berfereh pêşwazî dikir. Te jî anî ser ziman te dibêjê di roja me ya îro de zarok nema biyayekî dikin yan jî aciz in yan jî dihêlin ku em aciz bibin. Di roja îro de yanî gelek dayik jî têne ser ziman dibêjin ku mêvan li derî dixê yan jî cîran jî zarok diçin bersiva wa din bêyî ku dayik bûwa behsê. Ev tiştê wilo di vê taxê de çawa bore derbas dibe weke cîran weke qedandin. Weke têkilî çawa di vê taxê de hûn jev derdixin yanî? Na na em mesela ev cîranê me yê kevên em hemû dîsa weke hevdû berê adî ne. Weke dibê yanî carê êvarê îna ciya me sênî dikire lapê me digot bibine mala filan kes. Dîsa em ser wê ji kê ne. Yanî hê dîsa wilo em ser vê weke gotî vî karî wa nakê ne. Û yanî gotî çi karê malbatî bû jî kê ê me dikir. Erê wela Xwedê gotiba nemê cilat şon me me teşta xwe berî wê deyna. Gotiba neme sere va kamê xaniya wa çikin me berî wê ne yanî me şixulê xwe me zanîbû. Ê niha kê zarokê niha kê heme Xwedê du salî sê salî ne ji telefona bêhtir zanê. Va telefona yanî xwe dikujin ser va telefona. Erê wela. Ji xwe te anî ser ziman, bi rastî jî di navbera têkiliyê cîran û cîrantî, qedandin, hevîr li payî dayikê, alîkarî, te got hemû min dayika xwe re qedand. Roja me ya îro de jî te got zarok hinekî xwe ji me dûr dixin. Gelo ev nakê em çi jêr bêjin, navê ku em lê bikin çi ye? Weke dayik yanî gelo em nêzî zarokê xwe ne yan jî me zarokê xwe hinekî dûrî xwe xistine? Tu çawa digirê dest yanî ev dikevê ser milê me dayîka de wexta zarok aciz bê em çilo wê zarokê razî kin. Li gorî deme em tê de niha îro tê de jiyan dikin helbet wê zarokê me dûrî me kevin helbet wê me behsa teknîkê kir teknîk jî dihêlê ku zarok û dê jî jev dûr kevin. Tu çawa vênakê digirê dest yanî em bêhtirî xwe em xwe li ser vênakê hinekî newestênin gelo? Xwedê yanî ser westandina meselê va zaroka wanakê ê ez dixwazim ku perwerdek weke li hundirê mekteba de yanî ev ser bilo ê ez dixwazim ku ji wan re bidine xuyakirin. Ema mesela niha yanî dervî xwendinê wanakê ekî de gotî yanî ji tixalên tiştin wê bêhtir bê biya mamosta û wanakê kin. Ema niha wextê ku mesela tu dibêjî wana kê o deka û nê kevn in o deka û nê berê ne û û nema va ev tiştê hana kê û nê berê û dibêjin va tişkê hana kê ebeden bes êm ez dixwazim wilo yanî nû de bikevê nav de ji bo xatirê ku tiştekî yanî fêm bikin. Erê yanî weke weke got dersê has dikin. Weke dersa Quranê. A weke dersa eşkê erê wela. Wilo mesela yanî ji mar jî sivik bibê. Yanî mesela îhtîramek jî çê bibê ev mesela ev zarok bê ka ev telefonê hanakê mesela ji we re xetarên ji we re çavê we xirab bin yanî halo niha em bêjin dê û dema we çi ji me ya ma qê ve ev serê we sekiniya yan ev nakê mesela ev çik ba. Bes ême wextê ku medrese divebin Ez dixwazim ev mamoste jî kê serwilo jî bisekinin. A bê mesela niha yekî ji we master îhtîram yan yekî xitiyar şar'ê we dît alîkariyê pê re bikin. Mesela cîran jê nexweş bû alîkarîkê pê re bikin, arî hevdû bikin. Yanî em ew wextê ku em wilo em biçûk bûn ê cîranê me dihatine pay me, em diçûn me barkê Leyla tu xwendiye ez te neqatiînim. Na nexwend. Tu çû dibistanê? Na na neçûme medrese, em nexistine medresa de. Bes ema ew ke gotî yanî ez ber milê ciya xwe re bûm. Ema xwarin bana, mêhvan bana, hinganê eza heşt roja konê eza ê li erdê dima ema me bi rê ve dibir. Me hewş dagirtî me ji nivîna û çika û haka gotî yanî şixulê hinganê te'b jî bû û bes me xweş bû jî. Yanî ne xema me te'b bû ne xema me yanî me nedigot oh ev çi ye a ne zihalo ye. Niha kê em dibêjina zaroka xwe law dika zerikek av wa diha ji xwe re bêne. Erê wela. Yanî ev ser va tişta wane kê em dixwazin gotî ser wa bisekinên. Em dixwazin ku gotî alîkarî min tevre cîran pevra alîkar bê baş e. Bi rastî jî yanî te gelek tişt dayîne ser ziman. Di milê mamosta wexta dibistan divebê jî mamostê me jî zehmetî herî giran distênin bi zaroka re û he dişiyêne pey malbata jî. Malbat jî Hin diçin, hin naçin. Piştre zarok jî mînê bi tenê bi rastî di navbera şe mamostê xwe û malbata xwe de jî zarok jî êdî bi serê xwe dikevê nav kêmasiya de. Ev jî dikevê ser milê me dayîka de bi rastî. Dibêjin dibistana yekemîn dayîk e. Şagirtiyê ji mala dayîkê derdikevin ji bo wî mamosta jî Stenbolî ne. Em jî kêfxweş bûn û em jî cardî ji bo wî mamostê xwe jî spasiya wa dikin ê ku kedek ji bo wî Zimanê dayikê dana her şagirtêkî ku li ber destê wa bû mamoste jî em spasiya wa jî dikin û em spasiya Leyla jî dikin. Em dixwazin helwesta te Îtalî silavê xweşkîr dişiyêne kerem ke. Silavê me ji ewilî ji Serok Apo re û ji girêlayê serê çiyê re û ji malbatê şehîda re û ji çi kesê ser vî karî bê em dua pîroz dikin. Û înşallah weke gotî keda li erdê nemênê û tu sax bê Rabbî. Gelek spas. Em jî dibêjin malî ava tu her hebê. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro em li taxa Meyselûn weke mêhvan em derbasî vê taxê bûn. Me dayikê xwe dîtin, me dayikê xwe pêşwazî kirin, me mijarê xwe bi dayikê xwe re qedandin, dayikê me behsa gelek tiştê navdar kirin, dayikê me behsa êş û azarê xwe kirin, karê ku kirî çi bû, Taxa bi me dane naskirin, em jî kêfxweş bûn ji bo wî beşdarbûna we. Heta vê deqê jî we bi me re qedan, em jî we spas dikin. Niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin, heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê we.